Rewşa awareyên Şingalê li kempên awaran di werzê havînê de hind alozî û asteng tûşî wan dibin. Nebûna ava pêdivî û zêdebûna pilên germê û nebûna elektrîkê zar û bi zehmet nivin û xwe li ber pilên bilindên germê nagirin. Xwedê germa zar û nikarin binivin nav dihewîn ava kêma. Gelekî germ e ji ber zar wa min guh nadinê tê bes ew nikarin. Ne saxin dî min ji germa. Arî Xwedê. Xwedê rewş meselen li vêrê bêje me te germ e. Van çadira de yanî gelekî germ e ji van zaroka wan û ya duwê meselen me vî em vegerin cû warê xwe Şingal. Bi rastî yanî me vî me heme vî her taliyê her ew cihê me ye. Çendî min vêre bibînin her ew der cihê me ye, cihê bab û kalê me ye, milkê bab û kalê me ye, me zî em vegerin. Bes bi rastî vegerana me zî em vegerin, me zî himayek hebê, me zî xedemat heben. Ne em çin wê derê dîsa fermanek tiştekî li me rabe dîsa em birevin. Li bin çadire germ xortek aware bi saz û dengê xwe diçîte çiyayê Şingalê û digel stranan xemên xwe yên awarebûnê vedirevînît.